Malbata Pakrewan Îdrîs Reşo salvegera çaremîn ya Pakrewan Îdrîs Reşo li dar dixin wek yekemîn pakrewanê Kurd li ser destê rejîma Sûriyê jiyana xwe ji dest da di xwepêşandanên li hemberî rejîmê sala 2012 û di vê boneyê de malbata Pakrewan ahengek li dar xistin bi beşdariya nûnerên tevgera siyasî Kurdî û cemawerekî berfireh. Roja lawê me Pakrewan bû طبعا Pakrewanê şoreşa Kurdî Sûrî bû û a hereka Kurdî bi şekil am û milletê Kurd gişî giştî. Daxwazê em wê çaxê ji me xwestin hereka Kurdî got çi rengî em dixwazin lawê te daxin gorê. Hêviya min bû giş bibin yek û di bin konê lawê min bibin yek ji ber şehîdê yekemîn bû di bajarê Hesekê de şoreşa Sûrî de. Di vê ahengê de Koma Helepçe şanoyek pêşkêş kir û her wiha helbest û axaftin hatin pêşkêşkirin. Pakrewan Îdrîs Reşo karker bû di Koma Helepçe de ya şano û di bîranîna komkujiya Helepçe 16 meha Adarê 2012 bi hevalên xwe re derket xwepêşandanê ta ku şehîd bû di vê xwepêşandanê de û roja din cenazeyê wî derket bi hildana dirûşmên dijî rejîma Sûriyê bi meşa cemawerekî berfireh. Koma Helepçe destpêkê berî navê Koma Helepçe navê Koma Hewar bû. Li piştî komkujiya Helepçe me navê kir Koma Helepçe û em hertim kar û xebatê ji bo miletê Kurdî û heyana tev ev wedayê an em tê de jî hîn em ser karê xwe ne ser xebata xwe ne. Lê Şehîd Îdrîs Reşo jî me re bû ew jî me re endamê debekata de bû me re kar dikir xortekî gelekî xurt bû neşat û karê pir baş bû. Lê mixabin şehîd ket û em hîn em jî dibêjin em ê nemînin ser sozayî û ser xebatayî min Koma Helepçe mîn heya dawî. Îdrîs Reşo tev li karwanê pakrewana bû lê hevalên wî di Koma Helepçe soz didin ew ê li ser şopa wî bimînin. Dara Ebdo, Hesekê.